شغل دبن اللي رجع بني دي سرقنا از أبين وأبي تجار ظلنا مرا دامز راندنا يبجي لو بيروز ديكن أم بيجن بخير هاتن سسرا وسجارة پێشنگەهەیە ئەم بچال جیهن دیوانە وێژەیە دەستەیە چاندەیە هێلالا زێرینە یادی یەکێتیان ڕەوشەنبیرانی نەها وەک بێ پێشنگەهەیە وێنەیەن گوگمە عیارکردنە تێدە بەلاو ببنیان ژی بێندا خویانێکردن پێنجەی وێنەیەن ئەو پێنجی وێنەیە ژی ji hev cûdanê ê rêber apone yê di duwa ê pejîn ê sîsiya ê dayikan keçin dayikin ê çara ê erdhejîne niha ev rewşa ku em têr derbas hema êdî me beş beş kirin niha ji vê de ji bo rojê ku me belavkirin ji bo pêşengehê ev rojane ser çar roja bu hat îyarkirin yek jê ji dêrik yekî Nîsanê bû di duênê Nîsanê dirbêsiyê bû sê li vê derê bajarê Qamişlo bû çar wê bi roja da wî tevlî rojbûna serok ew ê li bajarê Hesekê be her rojekî ji hev cuda kir niha roja dêrik helbestî bû û pişt em derbasî pêşengehê bû roja dirbêsiyê hunerî bû niha li bajarê Qamişlo dîst helbestin taybet ev helbestê ku tên xuyanîkirin û tên xwendin jin pêvra dibin bi duruşmeya jin jiyana azadî ev pêşengeh lêdar dikeve û ji bo damezrandina yev ve jî salvegera dehemîn ev pêşengeh em diyarî wan dikin